Mehmet Ali Gönül, Doğru Haber. Meclisa Bêdeng. Rojeva hundirîn ket pêşiya Xezeyê û êdî haya îşxalkeran û yên hatine îşxalkirin jî ji vêyekê heye. Ji ber vêyekê hin fikr û raman tê bîra mirovan. Gelo mihîmtiya vê heyat û jiyanê çi ye? Mixabin hizn û xemgînî dibe para me. Helbet herkes nikare heman endîşe û heman hissiyatê nîşan bidin. Hêviya vêyekê jî nerast e. Wexta zarok, pîrek, birçîbûn û qirkirin bêgot û bêşkirin hin hîs û hissiyat ne di destê me de ye. Ji ber ku em vê bêdengî û bênerazîbûnê di nav heyret û endîşeyê de temaşe dikin û dilşikestî dibin. Gelo ew ê însaniyet kengî vê kirasê bêdengiyê ji xwe bike û di vî warî de zextê bide li ser lîder û rehberên xwe. Gelek tiştên bên kirin hene. Lê kesên ku li ber vêyekê kor, lal, ker dimînin, bi rastî jî kor, lal û kerin. Ev kesan mehlûqên zewqperestin, xudbîn û menfaetperestin. Kesên ku îroj li ser Xezeyê tenê beyanên vala didin û nadin tetbîqkirin, sibe di şerekê din de wê xwe bavêjin wijdana însaniyetê. Me digot qey berxwedan hewl di jî îşxalkerên siyonîst şer dike. Lê belê berxwedan bi îtîfaqa şer re mücadeleyê kiriye û me jî fehm nekiriye. Ev îşxalkeran çi qas bêfedî û bêşerm û bêterbiye ne. Sûcên xwe jî qebûl dikin. Qirkirin û komkujiyê weka meşrû dikin. Biçûk dibînin û di heqê her pîrek, zarok û sivîlên ku qetil kirine de îfadeyên hejmarî bikartînin. Yek ji vê sebeban bêterbiyetî û bêfediyê helbet Vatikan e. Di dawiya dawîn de Vatikanê beyan da. Ji ber vêyekê em dibêjin edaleta dereng maye ne edalet e. Beyan û daxuyaniya dereng maye ne beyan û daxuyanî ye. Vatikan rast dibêje. Lê ji ber ku di wextê de ev beyan nehatiye dayîn, tu ehemmiyeta wê jî tune ye. Wexta kilîse li Qudsê dihatin bomberdûmankirin, divê Vatikanê ev beyanan bidana. Li ser biaxiviyana têxistana rojevê. Ji bo dakevin qad û meydanan bang li xelqê bikirana. Lê mixabin divê em îtiraf bikin ku zihniyeta siyonîzmê Vatikanê jî kiriye nav lepên xwe. Cîhan aniha dibin destê siyonîzmê de ye. Teslîmê siyonîzmê bûye. Emerîka û Yekîtiya Ewropayê ev yek qebûl kirine. Ji ber vêyekê ev teslîmbûn dibe sebeba bomberdûmana Xezeyê. Wexta bû yerên bi vî rengî li cihekê din ê dinyayê diqewime, welatên ku qûrîn bi wan dikeve li dijî siyonîstan weka pisîka bêdeng dimînin. Dibe ku di destê Mossadê de vîdeo û belgeyên van îdarevanên welatan hebin. Ji ber vêyekê dengê wan dernakeve. Dibe ku em di nav şaşitiyê de ne ku ev lîderan bi çavê dew û dozê li Xezeyê nanerin. Rêvebirên cîhan û welatên îslamî ji vê meclîsa bêdengiyê tê binavkirin bûne endam û mensûbên bêrûmetên vê meclîsê. İnşallah xwedayê ku Rebbê aleman e van plan, proje û kemînên wan biguherîne eleyhê wan. Ji ber vêyekê alîkariyê ji Xezeyê re bişîne û wan egîd û mêrxwasan serfiraz bike. İnşallah ev coğrafya ji nû ve bêguherandin, lîder û rêberên nû derkevin meydanan. De her warî de xwedî hukm û hikmet xwedaye.